جکران نوچه تیوی وار باش بینرن هجام و بخیراتن دیدگه از ردور دیجله امی لسر مجارا زمان زکماکی آنگو پروردهی اب زمان ادایی که بسکنن هند زانن جا آواکرنا کومار حتی نها کرد وی مافه زمان ادایی که به پار هاتنه اشتون و هر سال به میلیونان زاروکن کرد به زمانی که جدا دچین دبستان و دست پروردهی دکن ای سال جدیل ترکیه هیامانویا پروردهی یا سال 2026-2027 دچارده ایلونی ده دست ببکه و دیسا به میلیونان زاروکن کرد به زمانی که جدا بچین دبستان و دست پروردهی بکن چندی کردی جیانا روزانه ده هبجی لمخابن دقادا پروردهی ده نبر بچاوا آنجی ده به پار هشتن هر وها امی و مسئله چارچوبه یا پیواجو چارەسەری یا کل ترکیه نها دمریت ده اوته مشاندن امی و چارچوبه دل سر و مسئله بسکن بیم داخلی ناو نقاشم بره ببن امی دوار درفت و برپرسیارین کدوی پیواجو نو دل پیشیا ترکیه و مسئله نقاش بکن گلو بی مسئله زمان دایی که çareser kirna meseleya Kurdî, meseleya Kurd mümkün yan na divî warî de berpisyariyeke çavat keve ser milê dewletê, siyasetê û civakê em ê îro mêvanê xwe re li ber siva van pirsan bigerin. Li stûdyoyê hevkarê me lêkolînerê qadê Suat Özalp me re Suat bixêr hatî. Her wiha parlamenterê HDP'ye beriyê Amedê İmam Taşçıyer me re Birêz Taşçıyer bixêr hatin. Her wiha bi rêya online jî hevberdevkê Komisyona Çand Ziman û Hunerê ya Dem Partiyê nivîskar Heval Dilbahar me re. Birêz Dilbahar hûn bixêr hatin. ورخویاد بیم اینترنت داوی نها قطبیه بله هما جمیوان خوی برز دل بارون بخیر آتن گلک صاحبی نام خیلی دادیم ساعتر هما خوازم استودیوی دست پی بکم یک سر و راست جبرز تاشچر دست پی بکم جبرکم بسالان جی دناف و سیاست Kurdî deman û demekî heyamekî û Enqere jî li meclisê bûn jî û vê meseleyê belkî di aliyê bürokrasiya Tirkiyeyê de herî zêde yanî şeadê vê meseleyê hûn hema dixwazim yekser vê pirsê bikim bê meseleya çareserkirina yanî meseleya ziman mirov kare behsa çareserkirina pirsgirêka Kurd bike ya jî çareserkirina wê mümkün e yan na Disa rêzdarî tamamen temaşvana silav dikim ya ziman nasnameye yani ziman nasnama wî geliye wî milletiye em bêjin ji dewletê ecnebî Avrupa ya jî dewletê dinê hinek hatin Kurdistanê ya Amedê ya jî bajarek ya memara têkilîkî danî bi kîya zimanê xeber din em bêjin jî welatî ne Almanî xeber de Alman e Fransî xeber de Fransız e İtalya xeber İtalya ye yani Kurd bi zimanê xwe axaftin perwerde û feka fermiyetê yek tune ji ber wî nasnama Kurda di nav netewî de nayê naqs kir çünkü ziman herî li ser hebûna wî milletiye hebûna wî geliye ziman hebûna wî netewî ye ji ber vî kovara Tirkiyê wextê hate avakirin di meclîsa yekemîn de a 1921 de bahsa ziman tê kirin bahsa gelê Kurd tê kirin û heta magazegona ku 1921 de hate darxistin evanê hanê tamam hate şîrovekirin wan detayan pir nekevne lê ew soz hat bû dayîn piştî bêjin Mustafa Kemal û ekîba wî li îqtidarê bûn û îqtidar ket destê wan di 1924 de di magazegona wê de û di em bêjin meclîsa duyemîn de yani zaman inkar kirin û ê ku
مجلس یکمی دوام پارلمانتری کو آنین پریوانج اعدام کردن ای کرد یعنی اوجوه پروی پیشتر لسر inkara zamanı Kürt o inkara milleti Kürt politika kat meşandır hatta iroji o politika berdavame. De magazagona Türkiye'de yani madde çuludu madde çuluşeşte yani şu de bejek kil Türkiye düje o Türkiye. O bey zamanı Türkiye. Ama vakti uyad beje de be zamanı zikmaki yani Kürt'a işaret ki. Yani bejin Türkiye hinek milleti düzci düzcin. Ve ka de Sevre daha de Lozan hatiye kabul kırın. Bejim Ermeni hene Süryani hene ki ve dünya hene wana hatiye kabul kırın. Zamanı wan bahava ki de bejek karın biteybet zamanı xo bixunun peşevin. Le ev Kürt'da de beje ev Kürt Türkiye düzci o zamanı ve daika wan هيبة أو تركن أو نكرد نايم لا تكدنا يعني وصا ما داشش تلو شاشة وتلو ده وناد بيجه يعني يك ويك مثلا بر مادا يك دوسة شارد بيجين لأصل مادا وانانه تلو شش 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 وانا إنكار بنا في ملتي تك زماني في ملتي تك دبي يعني كل تركي دجي تركي يعني بوي هواي جوي او بوليتيكا حتى فيجا هر دم بردوام كريه دم لغورا اقتدارا ام بيجن انا كسا اقتدار الليبرال هات بين ياجي ام بيجن خوازن تشكي بكن بحث زمان كرنه لي مثلا دوز دي ايلوني بكره وبري بيو بيشتي بيجي انكار بنا زمان وكي بو زماني خبر دايه وانا ايكو هاتنا قتل كرن و ايكو بهواكي زندانا ده امريكا درباس كرنه سر زمان sadece. ليه امكارم ميناكا كي بدم زمان پر ديروكا نتوا ده ديروكا ملتا ده هري اب قدر زمانه دو دنيا ده 21 سباتي روجا زمانه دنيا توايه او روش چوا چبيه کن کارم ویجی بیشتر وقتی پاکستان حتی آواکرین 1947 حتی آواکرین اوچاق بانگلادش گلی بانگلادشی درنوا پاکستان دبونه. خواستنه بزمانی خو بزمانی زکماکی بزمانی بانگلادشی اوجی پرورده بین. لی پاکستان رو بلا آوا بیا وان انکار کردی. ليه نعم دولتة كجيانا يعني بهفرة دولة أواكنا دولة باكستان بهفرة أواكنا اللي زانينجها طب تندرسية زانينجها ده أو شاق شاغرتي وي شاغي ب إطاعة سيفيل قوتنا أمي زمانة بنغلاديشية متخازن O 21 Şubat derket meydanı. Bele. Karın uya duhazdan meşin gotne le devleta Pakistan bu zamanı kabul nekiri. Vakti kabul nekiriye İrişi servana kiriye o vana gule baran kiriye. O gelek insan durda hatiye katil kirin. Pişti saziye pişil ser zaman ya pır mühime le ser zaman pişti siyaseta sivil او ام بيجن بإطاعت بردوام كريه بنغلاديش جي باكستان قتياية من veya parlamentoya da قلت اي parlamento şok bun قتيا يعني بلوت دولة دنا عطيها فاكر بله ev مجارك gireyim şu kadar verdi ana avcı baldık işiniz yani eğer mafya Kürdi işte Kürdi bir zamanı ki perverdeyi şuara evek bir mesele evlehiye perçekini ama bedomin suat tüçet bej bu mesele yani uknabe em bejin bengaha perskirka Kurdu Kurdistan yekjeji okey yekjeji zaman em bejin xora revebrine statuya Kurdaye yekjeji aheri bengein o da xwaza her rava mesele zamanı yani ger kud dez bavertkum da xwastane ki de okey da çarçova ev
yasa û ev pêvajoya ku aniha dimeşe te di wê çerçevê de pirsî. Belê, Yani yek jê jî xetên Kurdayê herî sor yek jê jî mesela zimanê. Yani ger ku tu bixwazî bi gelekî ra lehvatinekî çêkî û problem û pirsgirêkên sed sala tu çareser bikî dawiye gere te hebûna wî gelê qebûl bikî û hebûna gel hêmî yekemîn jî mesela ziman e. Ew mesela ziman sedî sed gere bê çareser kirin û dema ku nê çareser kirin jî tu nikarî bêjî wala ew problem ew pirsgirêk hatiye çareser kirin. Ez bawer dikim yani di nava nîqaşên nihada û ew müzakerên ku nihada tên kirin yani ihtimalek pir mezin ew mesela ziman jî heye di yasayên pêş de ev tiştî ez bawer dikim bên nîqaş kirin bên xeberdan yani kunu Kurt bê ziman ku hebûna ziman û parastina ziman pêş nekeve û neyê qebûl kirin ji bûna wî hinekî gav hinekî yasa neyên avêtin nemimkin e ku meriv bêje wala ku problem û pirsgirêka Kurd ew li Tirkiye çareser bife. Belê ji xwe yani meseleya ev meseleya Kurdî jî ev tevgerên Kurdî jî ji xwe ser vê esasî derketin meydanê çawa yani teşîsek danîn Kurd hem de aliyê fîzîkî de hem de aliyê çandî de tên qirkirin newsa yani û yani em bêjin bingeha li vû tevgera wan jî li ser vî esasî bû. Eger îro meseleyek bê nîqaşkirin ji bo meseleya Kurd em dibêjin bê nîqaşkirin helbet vê xalekê girîng ya vê meselê jî ev be yani rast e yani rûyê dinya heta neyana ez bawer nakim yani her çiqas ew qasa şerên cîhanê yekemîn ödiyemîn û em bêjin li Japonyayê ew hatiye bombaya nuklerî hatiye bikaranîn ti gelekî ew neqedandiye gelekî din bi alîn fizîkî ve qir nekir yani neqedandiye yani em bêjin naziya ew qasa êrişê Yahudiya jî kir Yahudî îro em bêjin ew kin hêja jî wekî netewekî ser piyan û wekî netewekî xurt di siyaseta cîhanê de ew kin xurtin û hebûna wan heye lê em baş zanin yani ji bilên qirkirinên fizîkî kuştinên fizîkî di lîteratûra civakî de em bêjin wekî qirkirineke çandî tê qebûl kirin bûyî hewa em bêjin ew kin hene kesên ku em bêjin mîtîngerin welatên serwerin di xurt xwestine ji wî alî ve em bêjin gela qels bikin û hinda bikin ji wî alî ve jî merit dikare bêje serkeftinekî ew ku heye serkeftineke mîtîngerî heye li cîhanê li Tirkiye tenê aniha hejdeh zimanê ku em bêjin hinda bûne ya jî ku da asla hinda bûnê de hene ew jî mesele ew kine êrişên û polîtîkayên der ew kine der çand û zimanên kêmnetewa ye yani ji wî alî ve em merit dikare bêje mîtîngerî bi serketiye li îro ew kê mesela netewên Yekbûyî her sal merit dikare bêje ew dike hinekî rapor diweşîne ew zimanên ku li dinyayê bi ew kê vane bi qedandinê ve bi hindabûnê ve rûbrûne ziman navê wan zimana tê pêşkeş kirin li Tirkiye jî hejdeh zimanên bûye hewayê hene yani ji ber wê hewayê ew ke bi amin a herî girîng êrişên herî girîng qirkirina herî girîng a çandiye yani û ew ke yani em bêjin bi polîtîkayên wisa ew wisa nerm tên ser gela tên gelên bindest ya jî ê ku dixwazim wan qir bikim bu polîtîkayên wisa qirêj polîtîkayên wisa nerm tên kirin em bêjin gelekî civat gelekî millet ji van polîtika nehaydarin û roj bi roj polîtika roj bi roj li ser wê civakê çanda wê civakê a wî gelê li ser ziman dike û loma jî ku em bêjin îro netewên Yekbûyî نشخصات مثلا بخواجی شعدی و وانتشتانه مثلا ام حیانی تمنکی ام زمانکی مزن بون تزاروکات یا خب پشتی تمنکی ام چون دبستان ام فری زمانکی او زمان و ملکه میا فکری akul pencereye akul cihanet nere serobino kır. Serobino kır. Kodinve guherandın yani. Rastım yine ki bu yahvay hanel cihane bir taybetici Avustralya Yeni Zelanda'yı yani pişten gelin ehli vederi yerli kujwana dibejin lvederin em bejin ev zamanı wan bu politikayın devletin server ektibin. Ev zaman kalsbin hedidik nava civake da hindibin paşi em bejin hani ki politikayın server ate guhertin wan devlet ate guhertin o ev kin
gelin wê derê yerli ku jê radibêjin ehlê wê derê hêdî dikan bêjin ku zimanê xwedî dertên û zimanê wan pêş dikeve di nava civakê de dibînin ku mesela xwe kuştinê û depresyonê kêm dibe. Yani ev jî ji aliyên zanistî ve tespît biye ku kesên ku ewka xwe bi çanda xwe bi zimanê xwe mezin dibin ji her alî ve dibin mirovên ewk hîn Yani wisa xuya dibe yani ev hîmê meseleya Kürt çareserkirina meseleya Kürt hîmê wê herî zexm jî ew e em meseleya ziman. Belê birêz Dilbahar yani me çarçoveya meseleya Kürt de em henekî li ser wê meseleyê sekin yani me got hîmekî wê saxlem û tekûz meseleya ziman e ku heya çareser nebe mümkün e ku meseleya Kürt çareser dixwazim vê ji we bipirsim yani hatta mafê perwerdehiyê Kurdî em bêjin ney çareserkirin gelo mirov dikare ji bo vê pêvajoya ku nihal Tirkiyeyê tê meşandin bibêje pêvajoyeke demokratîk e bawayekî giştî. Belê. Ez jî di serî de we û hemû temaşekarên me dîsa mêvanên me bi rêzarî silav dikim. Niha em wisa pir zelal dibêjin. Binpêkirina an jî astenkirina hemû mafên zimanî sûcekî mirovahiyê ye. Belê. Zimankujî ye. Yani îrol vê derê nîqaşkirineke vê mijarê jî bi rastî jî derveyî ehlaq û vicdan û em bêjin hişê mirovahiyê ye. Yani em niha li vê derê behsa perwerdehiya bi zimanê Kurdî dikin. Yê bibe yan nabe. Eger nebe aştiyek an jî civakeke demokratîk dikare pêk bê yan na. Ji ber wê çendê ev bi rastî jî rûreşiyeke hemû destlatdaran e rûreşiyeke vê serdema modernîst e ku zimanên neteweyekê hêjî tê nîqaşkirin. Li ser vê bingehê em pir zelal bibêjin. Yani derbeyî siyasetê, derbeyî em bêjin bîrdoziyan, derbeyî hemû ramanan qedexekirin, astenkirin, sînordarkirin, dorpêşkirin, dortenkirin û helandin. An jî hewildanên wê yekê sûcekê mirovahiyê ye, zimankujî ye, civakujî ye. Em di serî de vê bêjin ji ber wê çendê azadiya zimanê Kurdî ya li hemû qadên jiyanê li her mal û xan û kolan û jîngeheke li Kurdistanê çi em bêjin jîngeheke civakî be çi jîngeheke raya giştî be an û jîngeheke fermî be astenkirina wê qedexekirina wê sînordarkirina wê çawa ku sûcekê mirovahiyê ye astengiyeke herî bingehîn ya li pêşiya xuşk û biratiya gelan ya li pêşiya em bêjin aştiyeke di navbera Tirk û Kurdan û di heman demê de em bêjin nûnerên wê yê siyasî de ye. Ji ber wê çendê heta ku azadiya zimanê Kurdî di hemû qadan de pêk neyê ev perwerdehiya Kurdî di nav da, perwerdehiya bi Kurdî di nav da, statiya Kurdî di nav da. Dîsa em bêjin vegerandina navên Kurdî ku hatine tirkîkirin di nav de, heta ku ev yek pêk neyên aştiyeke rast û demokrasiyeke civakî, demokrasiyeke rast pêk nayê. Niha dema em li ser vê bingehê dinihêrin ew fermana Kurdîkujiyê ya ku piştî avakirina komarê û em bêjin meşandina wê ya bi awayekî olîgarşîk ya bi awayekî tirkperestî heta niha jî zimanê Kurdî hêjî bi awayên cuda cuda qedexe ye. Rast e em bêjin Kurdîkujiya klasîk di encama têkuşîna azadiya gelê Kurd de têk çûye. Zimanê Kurdî bi awayekî fiîlî êdî nikare wek berê bê qedexekirin yan jî em bêjin bê tune hesibandin. Lê di zagonan de dîsa di fermiyetê de dîsa di hukûqa em bêjin dewleta Tirk de
Zamaneki bi navê zimanê Kurdî hêjî nîne. Perwerdehiya bu Kurdî nîne. Em bêjin axaftina di sazû dezgehên fermî de nîne. Dîsa em bêjin Kurdî xwedîstarçekê nîne. Di zagonan da hêjî qedexe ye. Hêjî em bêjin hewirtê deyên ku bêhelandin. Dîsa di kiryarê de ew fermana, plana ıslahkirina şerqê, ango ıslahkirina Rojhilatê, ango ıslahkirina Kurdistanê. Ku ew jî tê me'na tunekirina zimanê Kurdî û hemû nirxên netewa Kurd îro bi awayekî nûjenkirî berdewam dikin. Ango ew dorpêşkirin, dortankirin û hewildana ji holêrakirina zimanê Kurdî ya di nava demê de bi rê û rêbaz û polîtîka alav û amûrên nûjenkirî hêjî berdewam in. Eger wek berê ev yek nikaribe rihet bê meşandin, ew hêjî di encama têkoşîna azadiya Kurd ya ku berdewam dike bêytê. Nexwe niha jî zimanê Kurdî hêjî li ber xeterê ye. Em bêjin hêjî bi awayekî fermî, bi awayekî hukukî nayê qebûl kirin. Niha heta ku mafekî neteweyekî yê herî xwezayî bi awayekî hukukî neyê qebûl kirin. Di zagonan da neyê mîsogerkirin, ew dibin xetereke mezin de ye. Baş etxwazim divir de tiştekî pirsim. Niha jî ev yek bervê çendê em awayekî zelal bêjin. Heta ku zimanê Kurdî xwe negehîne hemû mafên kiryarî û fermî û zagonî ne demokrasiyeke rast peytê, ne aştiyeke rast peytê, tuştekî wisa jî xwe nepêkane ber. Peki dixwazim vî tiştî pirsim yan divir de. Yani dibe ku divê pêvajoyê de dwarê naskirina Kurdî de hingav bên avêtin pêşbîniyê we di vî warî de çi negelo? Niha berî her tiştî divê em bizanibin ev pêvajo nekarê mehekê du meha, sê meha, pênc meha ne. Em bêjin têkoşîneke pêncî salan pêk hatiye. Pirsgirêkeke qenebe yanî wekî şer pêncî sala şereke ye û pirsgirêkeke herî kêm 100 salan e. Yani 100 salin ev pirsgirêka Kurd ya Kurdî bi awayekî pir hişk heye. Ku pêşa wê jî heye. Ji ber wê teqez divê ev pirsgirêk berî her tiştî bi naskirina zimanê Kurdî hinekî ji bo çareserkirinê pêş bikeve. Niha ev yek jî dibe ku pêşê em bêjin di nava çend mehan da zimanê Kurdî wekî em bêjin awayekî fermî negihe statûyekî yan jî perwerdehiya bi zimanê Kurdî mijareke pêvajoyê be. Lê pêşa wê divê ew qanûnên zagonên li pêşa zimanê Kurdî li pêşa bikaranîna wê ya li her qadê bên guhertin. Yani ew hem di make zagonê de hem jî hinek xal hene rast pêşa zimanê Kurdî girin dilê ji holê bê rakirin yek ya din jî divê awayekî zimanê Kurdî bikaribe ji aliyê Kurdan li hemû qadên jiyanê bê bikaranîn. Wek mînak bidin. Divê zimanê Kurdî ji aliyê şaredariyên Kurdan de ji her milîve bikaribe bi awayekî azad bê bikaranîn. Ango şaredariyên Kurdan bêyî ku zagon astencan derxînin li her taxekê, li her gundekî bikaribin em bêjin kargehên zimanê Kurdî vekin. Kreşên Kurdî vekin. Dîsa em bêjin gelek cihên taybet bên avakirin. Gava pêşî eger ev be xwe teqez bê qanûn jî nabe her wiha em bê jî başzanin mijara azadiya zimanê Kurdî, mîsogerkirina zimanê Kurdî ya zagonan de mijareke bingehîn ya bê pêvajoya em bêjin hewildanên çareserkirina meseleya Kurd û em bêjin pêkanîna aştiyeke civakî û civakeke demokratîk e. Belê spas. Birêz Taşçer yani heval dilbihar rastiyênek balkişan serin xalên girîng jî yani ew meseleya ziman ku em li virê
ku mafekî xwezayî em nîqaş dikin û ku weke rûreşiyeke serdestan pênase kir. Bi rastî jî mirov gava lê mêze dike ev tê maneya xwe îsbatkirinê û tiştek jî her werxuya tiştek jî xwe îsbatkirinê jî xirabtir tune ye. Mixabin Kurd niha divê evê de ne, divê rewşê de ne. Baş e yani heta niha çarçoveya vê pêvajoyê de tenê hêla wê ya siyasî tê nîqaş kirin. Em bêjin hêla wê ya ku ev ziman bingeheke wê tekûz e pir nehatiye nîqaş kirin. Dilbihar jî got, Birêz Dilbihar jî got divê ku hin qanûn bên sist kirin, hin gav bên avêtin, hin tişt bên kirin ku rê li ber vî tiştî bê ava kirin. Mes siyaset vêna ji xwe re neke rojev tam. Dê rêyek ji bo vê bê vekirin zû bi zû yani. Fekar yani zaman hiç buna zaman ji bu nasname Belê. ji bu em bêjin pêvajoya wê çawa here kurê mafê gelê Kurd çi ye ewana bi rastî divan zagonê ku derketine te tune ye. Belê. Ev zagon yani Çarçoveke ewlehiyê de. em zanin çarçoveke ewlehiyê de lê wextê ku ev ewlewî çi derketiye yani ev gerîla çima çêbiye ev Sedema wê nê nîqaş kirin. Nê lê pirsî. avanê wextê ku ev ya nava xwe de şîrove dikin wene sedema wê Belê. sedema wê çi ye yani yek jî işte nasnameye ziman e yani heta statüya ziman tune be heta nasnama vî milletî tune be ev bi awê ehlewiyê yani bi awê şer ya jî bêşer nayê çareserkirine piskirêk. Mesele ji vê piskirêkê dertê yani ev piskirêk weka min axaftan xwe ya ewil de got yani ji 100 sale Belê. û berî wî ji Osmanlıya belkî 150-200 sale ev mesela Kürt heye. Belê. Divê mesela Kürt de ji kovarê wextê hata avakirin 1923 de ji Şeyx Saîd û Seyid Rıza bigire heta vega sîheb serhildan raperîn çêbûne ji bo xatirê ziman û nasname. Ev ya dewlet jî zane, rêxistin jî zane û dünya jî zane. Yani bi ev zagon da hinek derketine û em bêjin 12 xalê ku vê dawiyê derketine pêvajo kî ev çi ye destpêka pêvajo ye. Yani weka ku Birêz Öcalan got weka derîkî vedibe ji bo xatirê pêvajo yani ev mesela Kürt û mesela ziman û nasname û çand û ev şer ji bo xatirê bêseknandin gavê yekemîn e gavê ewle dibe bi serkeve dibe jî têkeve. Çünkü çima 2013 de yani em zanin gavekî heta cî hatib lê nava dewletê de hinek hêzekî din li hem berderketin vêga jî li hem berderketin hene lê ew wisa bawerim gavnê ku tên avêtin yani gavnê tedbîrin hedû alî jî bu alî rêxistinê de jî bu alî dewletê jî gavê tedbîr tên avêtin ew piskirêk ji bo xatirê çareser vê gav bên avêtin ev jî zanî ziman Ama rexneyê wan jî li ser vê mesela tevgera rêveberiya tevgerê jî derbarê vê çarçove yasayê de hin daxuyanî dan işaret gemasiyê wê kirin û rexne jî kirin. Tabii hin aliyê wê wek destpêk wê esas girtin ama lê işaret bi gemasiyê wê kirin. Mesela yek jî sedema derketina vê meseleyê bu yek wan rexneyên wan de jî mesela PKK vê têkoşînê ji bo çi da destpêkin encama çi bû? Dibê em neketine neçûne pîknîkê em neçûne em navçene em daxwaza vî mafê vî gelî dikin dibê. Yani em çek deyên em navê em manê ku em mafê vî gelî em dercê berdikin. Yani mesele vir de ye yani mafê vî gelî ew ê berdewam be ama bi rêka demokratîk.
Lê divê yani dibe ku siyaset bürokrasiya dewletê vî tiştî ana wek destpêkekê dûr de bi cih nekiribe lê ew nayê meneya ku wê siyaset wê civak wê sazî û destgeh ê vê meseleyê nîqaş nekir. Rast bê nîqaş kirin. yani zaman çiye? Zaman mafê xwezayî. Belê. Yani wextê ji dayîkê insan çêbûne zimanê wan hebiye mafekî xwezayî ye. Yani vî hevayî ser ziman ji xwe bazarî çênabe. Yani neyê bazarê ye. û ne tiştî ehlaqî jî bi Tiştî rastî. ehlakiye jî lê vî zimanê înkar-kirina wî ew ê bi çawa ew ê here vega îro em hatine astekî wisa ku ji Kurdara gotin Kurd ji Kurdara gotin çiyayê Tirkiye çiya ne zam ji Kurdara Her gelek torî danîn meydanê. Tawdanî yek jî nekirti vêga dibêjin Kurd. Wextê Kurd be zimanekî wê ye. Çiyê Türkiye yani Bakurê Kurdistanê 25 milyon seriya 25 milyon Kurd jî gere ev zimanekî wan hebe ev ziman jî çawa wê çêbive yani ev gere ev ziman bibe zimanê bazarê. Belê. Bazar çiye? Bazar yani bu wî zimanî Her awayî danû stendinek bê çêkirin. Yani parêzer bu wî zimanî be, bijîjik bu wî zimanî be, alevêr bu wî zimanî be, Belê. çûn hatin bu wî zimanî be, û di dunyayê de ev mînak pir hene. Yani dewletê herî pêşketî de hene, em bêjin weka Belçîka, weka İsviçre, dewletê herî paşketî hene, weka Afganistan, weka Hindistan wan ama ki milletekî hebe ewan zimanê wan ew zimanê wan ê xwezayî û zimanê bazarê tê de heye. Ji ber vî ya evanayê ku vê pêvajoyê dest pê kirine ev ya zanin. Yani devlet em bêjin ev ya baş zane. û rêxistin jî ev ya her derî eşkere dibêje. û divê civak jî bibêje yani ji bo ku çerçeveyê teng neyê girtin. Eveka ku ez serî wextê vekir çend roşûn de ew ê dibistan debin. Belê. Di wê dibistanê de jî ez jî mamose be hatime ji wêretê. Di wê dibistanê de ew ê zarokê me herin ew ê bi Tirkî heta ê ku herin dibistana yekî hefzekî bi Tirkî nizanim. Wextê ez çûm dibistana yekemîn ez hefzekî bi Tirkî nizanim. Bû me Kurdî bûn, mala me Kurdî bû, vatana me Kurdî bû. El dibistana Tirkî hînê Tirkî bû. Yani ev zarok me wisa hîn bibin. Yani rokî berî rokî de ev kar eger dest pê bike ji bo zagon bêguhartin yani zagon yani maka zagon gere bêguhartin. Ya vana wextê bêguhartin van gava bên avêtin ev ne gavê ku yan bêjin gora weka Tirkbên dewletan perçetke ev ne gavê perçe bûne ev gavê yani çand û ziman û evana yani milletekî re ji dewletekî re çiqa zêde hebin hewqasa rengî wî zêde dibin hewqasa çanda wî zêde dibe hewqasa fereseta wî zêde dibe. Belê ez dixwazim vê jî pirsim mesela parlamentoyê ve gelek cara işaret û balkişan ser vê meseleyê jî û pirê caran em bêjin axaftinên we ê parlamenterîn hevalên we hatin birîn deng wan hat qutkirin û em bêjin di zabitnameyan de weke terî zimanê nayê zanîn ya ji wek zanîn x hate işaret. Piştî em bêj vê heyaman nû de ê cotmehê de parlamento vebe bi we ê divî warî de taxmîna we ye tiştek çê ve serrastkinek çê ve meclisê çawa be yani çawa bê qeyd kirin tomar kirin Kurd û Kurmancî. De min axaftineka xwe de me savka partî bîra stendibû. Axaftina xwe de me Kurdî dest pê kir. Ew çax CHP kursî de ew kêwê bû em bêjin dibe cîgirê parlamentoyê. Belê serokê parlamentoyê. Ew kan birî. û em tahmîna cara yekemîn e ew mîkrofonê birî wextê em Kurdî axivî birî. Dawî em çûn balê me got yani piştî pirine me pir mineqaşe çêbûn hate axaftin bu roje falan. Piştî me hevdî me got çima te birî. Ya go di kanûn de dibêje bu Kurdî yani bi zimanekî de nayaxaftin. Min jî mecbûr birî. Kanûn li me ferz dike. Kanûn me ferz dike. Min jî got gere em hatine birî em van kanûn nebiguherin. Yani em gere van kanûn nese lê weka ku dibêje îro yekê Oktoberde cotmehê de wextê me parlamento ve hê ew kanûn heye.
Yani karın bibrin. Nana ev kanun rast heye yani naim dibek yani süst kirin Yani siz kirin çava siz ya işte kirin. Kürdi dem bejin pişti yeke jotmaya vakta meclis ve bu o parlamenter ekip Kürdi işte go. Dibek ve Yani- zabıtname beje kayıt kirini de tomarkını de bej bu Kürdi ahıvi. Yani kara oha bejin. Dibejin bir İngilizce ahifiye kar bejin Kürdi ahifiye. Yani karı ya bejin. Kürdi li Kürdistan'a başvur bir magazagona vi ten askerin ku zamaneki fermiye. İngilizce zamaneki fermiye. Dibejin İngilizce ahifiye. Ben- Suriyeci bir Var yer. Suriye bahir. Bele. Yani kara beje. Kara beje yani kara kanuna jurde. Hatta vega dgotu jmara ya dünyada Kurdine zamaneki fermiye zber vi uka khudar takhsin peşi narraste Kurdi li Kurdistan'a başvur Irak yani. Beli. Magazagona Irak'da zamaneki fermiye. Bele. Ama bidominin brasti işte ki balkeş gavat televizyonu wanji mezedi ki çiye mesela bej nave bajara ki Amerika gavat misin ben Washington W W demişsin. ama le gavat Kurdi ev ben Beje bawer rojnameya W Türkiye'de demişsin. ji bu berxudan Mahmud em bej Mahmud berxudan çi bu berhudan yani hey ev Ve- kirbun evet. ama tu radbi Aynen. İngilizce ev dikir. Beli suat mesela Türkiye'yi hinder dor ve meseleyi yani mesela zamanı zıkmaki bir çaveki evlehiye parçakını dabeşkirini lemezetkin u derdorek ji ve veki peşmerca aştiyeke mayinde aştiyeke civaki edibinin. Gelo jibo ev berberi bun ji meydanı berakirin. Berakirin. Pedivi bir çiheye. ger ku savem gotin apê Musa her halde gerem Gerek. bir bakın. Yani ger ku zamanı min çanda min ji buna evlehiyete evlehiya devlete yek buna devlete xeter be ve şaxta devlete xul ceki galet ava kiriye. Yani ger ku bu havayla mevze bikine meve bersfe bidin. Yani ev ne raste yani kavad Musa İmamcı ani zaman dünya yani devlete ki emert karbe bije ku yek zamanı jiyanlı heye tutune yani ne mümkün al gora yasa al gora kanunal jiber ku heremen otonom hene heremen xwaser hene lehne ki ciya tane jibuna parastina zaman hene ki livu tevger hene yani Ya tişteki personel adı verdi bu bore. Mesela em Irak'ı mesela gavadı Minaka Irak'da. Minaka jiber ku heri nezimeye u meji alakadır başvur mezek. Başvuru çend zaman ferminiz 6 zaman. Şeşman fermiye. Ferminler. Benim. Kürdi, Arabi, Türki, Süryani, Ermeni. Çima Irak perçene bu. Bele. Nad yani mesela evke yani civaka Türkiye'ci o devlete Türkiye'ci hatta ninaha embejin hatta ninaha evke nakin yani şu seri xubrin nakin cihani meze nakin da dora xo meze nakin yani ev mijar havi ko ev de bejin ne bu havaya ev jizanın ne bu havaya yani jbuna civaka belki mer beja politika in devletine ev hişmendiye ko devleti nava civaka da hava kiriye jberu havaya hatta nice ki merit kare beja valla faham nakin yani jber ko زاروکاتیا خو بگره حتی نیکن تمنی نزان ماتن کرد به دبستان دا شخوی که اوک دیتنه کردا و چند ارمنا چند ملت شخوی که دجبر دیتنه جبروی های هبونا وان زمانی وان هر تجبونا وان خطر دیتنه یعنی جبونا جوا که حتی نیجه کی تفهم کنه لی اما انباس زانن yani radarın devleti vitişti zanın kavadın disem ama bahsa makazagona Türkiye okekir 1922 kir yani duve makazagona da Kürt hene Kürdistan heye parlamenterin Kürt hene خنج kurda milleti din hene yani ekovan jbunavan bahsa xoseriye bahsa otonomiye tekrin ev civakat Türkiye'de bekon zanben ama radarın Türkiye gelek zanın via baş zanın yani partiyin Türkiye baş via zanın Ravşenbire wan goya Ravşenbire wan vitişte baş zanın jbuna vi havayşi evke ev tişte ko minakin cihanı liber çavın lazım hedi dika ev yatane ber persiyariya Kurdan nine ko bahsa van tişta bkin van minaka rabere wan bkin nişane wan bidin jbuna vi havay dinava livu tevgere kitabın yani dehi besse yani hakikaten jbuna Nana brasi besse ev bu gerek tişteki zanstiye ben sporcu dibejin dibe mesela zarokek düzmani be neri naviyal ciyane tegihişti navi cudaye betire
Yani çi zirara ve hemere fikri. Yani zanın yani dibim ki evya her aliva okey yani her aliva xuyaya yani jiber ya vaj merit karabeje yani mamstajımı çetir zane ama ha em bejim partiyin Türkiye iro hene partiya yeni parti bikre konbejen heja no hatta mazrandın ama xojem bejim de bername xuda baskır go maf zamanı kurdi hakkı perverda zaman hakkı mafya yani evji de hi vizanın lej buna vi hava mesela uzana bunu ketiya rojava van de hi ternake yani tana ha basa serdama ki dibistan etki serdama perverde ve despe bike jibuna vi hava ta amada karin civaka Türkiye'tine te devleta Türkiye'tine o akordaji mukhabintine gerem via بله سپاس از شما ما بقاس جبو بشمه یکیمین بقاس 5 دقیقه وقتی ما بعد خوازم هوال دلبهار بپرسم برز دلبهار yani em dizanım ve berejî divîwarî de hinqabatên ve kampanyên ve çalakiyên ve çêbûn ya ana pêvajoyek heye me got ji bo perwerde Kurdî ve zimanê perwerdeyê stûyatoyê bê diyarkirin statûyê bê diyarkirin pêdivî hinek bi guherandina makezek yani makezagone heye yani beriya ve ji bo çarçove ve pêvajo ji bo gavavetine ki mesela kadın giştî de weke em bêjin hukukê de ya jî weke tenduristiyê de xizmetên cemaweriyê yên din de yani nikarin tiştekî bikin divî warî de pêdivî herhalde ji bo vêna pêdivî bi guherandina qanûnê jî tune ye ev ê bive îşaretek eger tiştek wiha bikin. Bele. Dikarin bikin lê ez bim ez jî nakim. Çima nakim? Bele. Ez neteweyekê bi awayekî aşkere zelal bê lam û cîm Bele. qebûl nekim ji aliyê zabûne ve qebûl nekim ez ê çima zimanê wa azad bikim ez ê çima em bêjin gavên wisa bavêjim ku xwe îfadekirina wan ya bi zimanê xwe li her derê berfire be û rê li ber serkevtîn Ya ji bo zemînek ez dibêjim yani avakirina zemînek. Bele bele. Yani niha em ez li gor min em nîqaşan divê hinekî dî li ser bingeheke rastiya jiyanê jî bikaribin birêve bibin. Bele. Niha devleta Tirk, hükümeta Tirk eger niyeta wê hebe, biryara wê hebe, eger di plansaziya wê de hebe ku di bi Kurdan re aştiyeke rast pêk bîne, demokrasiyeke rast em bêjin dane pêşa civakê, Bele. di Kurdan naz bike, dikare di nava mehekê da jî bi dehan gavan bavêje. Lê divê em Kurd vê yekê baş bizanibin. Devleta Tirk bi tu awayî bi daxwaza xwe nehat vê merhelê. Ango Kurd muhatap negirtin bi daxwaza xwe bi niyeteke baş ku em bêjin ji kiryarên xwe poşman bû, rastî dîtin, heqîqet dîtin û ev gava bêtin. Na. Ev encama têkoşîna Kurdan bi taybetî ya 5 salana ku pêşa wê jî ya 100 salan 105 salane. Dîsa encama em bêjin şert û mercên serdemê ne, yên teknolojiyê ne, gelek serdemê din e, yên em bêjin şert û mercên navneteweyî ne, lê taybetî encama têkoşîna azadiya gelê Kurd e. Ber wê çendê, eger em bixwazin dewlet an jî hikûmeta ku wê temsîl dike va gavan bavêje, divê berî her tiştî em Kurd têkoşîna xwe ya ji bo zimanê Kurdî jî li hemû qadan bilind bikin. Niha ez ji wara mînak bidim min berê niha got Kurdkujiya nûjen berdewan bike. Tenê îsal li bajarê Wanê 207 dibistan hatine avakirin yê bi Tirkî. 207 li bên wî pêş dibistanin. Niha ev li gundan tên avakirin, li taxan tên avakirin. Niha wey berê jinîne Kurd êdî ji 2 salî tên pişaftin, 3 salî tên pişaftin. Berê Kurdan dema diçûn dibistanan Kurdî Tirkî nerzanî li wê derê em bêjin zorî dişandin. Niha Kurd çawa dibin 3 salî wan ji malbatê wan digirin, dibin wan aşêm pişaftinê de dibişibînin. Ji ber wê çendê divê pêvajoya ku em bêjin êdî têkoşîna siyasî, têkoşîna civakî, têkoşîna çandî, têkoşîna zimanî li pêş e, divê Kurd vê yekê baş bizanin ku hêjî dewlet û hikûmeta Tirk hewl dide ku
tiştên ku bi şer nekariye peybîne divê pêvajoyê da bi polîtika û siyasetê peybîne. Angu entegrasyoneke negatif pêş bêxe, asimilasyonê pêş bêxe. Belê. Ji ber wê esas niha eger em bixwazin dewleta Tirk di fiiliyatê da jî hin gavan babêje û ev gav veguherin gav avêtinên fermî yên zabûnî Belê. divê berî her tiştî em xwedî stratejî, polîtika, Belê. bütçe, plansazî, bername û em bêjin kiryarên zimanê Kurdî bin. Belê. Am Şart Kurd var, divê var. hemû Kurd fikr û ramana wa çi be bila bibe. Belê. Kîjan sazî û dezgeh be, Belê. kîjan partî be. Divê hemû Kurd Belê Brez Dilbar em hêdiyê dî berdawiya beşa xwe ve çin gotina Belê. dawî. Belê. Divê Kurd pêşê statûya zimanê Kurdî di nava xwe da binecê bikin. Perwerdehiya bi Kurdî di nava xwe da pêk Belê. Dîsa em bêjin bi karanîna zimanê Kurdî di nava xwe da pêk bînin, ev jî tê Belê. çûvê watê ji şaredariyên me bigirin, heta hemû Spas. saz û dezgehên Kurdan li her gundekî, taxekî, kolanekî, bazarekî, jîngehekê kar û xebatên zimanê Belê. Kurdî bi awayekî propagandatîv tenîne. Bi Belê. awayekî şêmber, plansazî bimeşînin Belê. da ku em bêjin em bikaribin bi dewletê jî gavan bidin avêtin. Spas. Brez Dilbar ji ber ku beşdarî navan karûbarê xwe de bûn beşdarî bernameya me bûn em malavayiya we dikin em dixwazin demeke hîn berfirehtir û mêvanê me bin niha bimînin xweşiyê de belê bînerin Gelek spas, malava. belê bînerin hêja em ê piştî navbereke Kurd em ê dîsa li vir bin mêvanên nû û mêvê mijarê bidomîn.